Dayika Rêber Apo, dayika me hemiya, dayika Ewêş em pîroz dikin. Di şexsê dayika Ewêş em zarokê pîroz Rêber Apo vê rojê li Rêber Apo pîroz dikin. Cejna rojbûna roje bi sînga asîman de. Çarê heyva Nîsanê zayîn û hemnû. Ez heme xwedî nasname me. Çarê Nîsanê vîn û hebûna min e. Her dîtinek teqînekî zincîrkirî ye. Her wateyek derketinek e. Her lêgerînek li pey muxatabê xwe ye. Eger muxatabê xwe nebînê di nav rastiya agir de dişewitê. Eger bibînê dibe hebûn û rastiya agir re ronak dibe. Ne wisa ye. Gerdon dibe hebûn, watedayînê de çê dibe û çê dike. Hebûna te xweşikbûna şerê cîhanê ye. Ez kî me? Ez ez im. Ez gerdon im. Ez zeman, mekan im. Ne berî wê, ne piştî wê me. Ne nêzî wê, ne jî dûrî wê me. Ez herikandina jiyanê me. Ava Dicle û Firat im. Toros û Zagrosan de hîlala zêrîn im. Xwedî wê jiyanê me. Hêviya xwedawendan im. Derketina Zerdeşte keske sor û tîrêje İbrahîmê hemdeme ronak û.